Hevan و ام همه بنوچه یکم دست بکن ل آمده مگوتو شوات درکتیه شوات کلا آمده درکت نهاد بن کنترل ایدایه tabi mağdur hene kesin kujiyana hoş destane hene ل آمده اگر باوهیه که سیزده قطی کت دایی که سی زارو که خمرن ولاتی گلیه تیما اگر ومراندن اکرن دبیجم با کاری خو باش نکرنه لنافچه پیاسه یا آمده لباکوری کردستان tabi اگر باوهیه که سیزده قطی کت بو دو ایواری سی زارو کانجیانا خوش دستا تیوی دیوان کرن چار کس حیف بو برایک و خشکو برایک دایی کوان سی خشک برایک و دایی کوان خلیل ürek ku şahidi buyeriye dibêje hevalê min zêwicî bû jina wî zarokê wî hebûn tev jiyana xweş destan jina wî sî û pênc salî bû zarokê wî jî hûr bûn sê heb bûn yek danzeh salî bû pênc salî bû şeş hev salî bûn du keçik û lewikekî bûn di şewatê de sêzdeh kes jî birîndar bûn li gorî îddiayan dema ku wesayîta agirvemirandinê ji bo vemirandinê hatiye herêmê li ber avahiya ku agir pêketiye li wê derê ew wesayît xirab biye wesayît bi saetan wê derê maye li pêşiya tîmê rizgarkirinê jî biye asteng îja şahidên bûyerê çi dibêjin kesên ku li ser îtfayiyê dixebitin divê perwerde bin yanî kêmasiya perwerdê xuya giriye li cem gerek hemû zanibin zû mudaxele bikin gerek hemû rî spor bin zana bin perwerde xwe xilas kiribin gerek neçin li wê derê rûnenê li şaredariyê nan nexwin li wir li saetan li ser piya mane mezekirine yani gerek 24 saatan li ser wezîfa xwe bin gerek serokê wan hebe mudaxele bikin vaya normal însanekî ji rêzê dibêje yani vaya rexneyekî ciddî li şaredariyê ye şaredarî dibêjin gerek erka xwe bike xibata xwe bike xwe amade bike ji bo felaketên bi vî rengî yani em van rexneyan ciddî dikirin herê wala berê ku behsa Mazlûm Ebdî û peyama wî ya cejnê bikim dixwazim bînim bîra we li Şirnaxê polîsekî du jin tacîz kirin xelkê wê derê rejiya ser kolanan ser caddeyan bûyer protesto kirin li gorî ajansa Mezopotamyayê şeva borî li navenda bajarê Şirnaxê dema ku jinekê 17 salî mirov dikare bêje zarok jî ji ber ku 18 salî biçûktir e bi navê Z û jina 23 salî ji fabrîqa xwe an nêzîkê şaredariyê derketine polîsê Tirk ê bi navê Uğur Demirtaş ew tacîz kirine ew keça 17 salî û jina ku navê wî derbas dibe agahî dane malbata xwe malbatê demekî Kurd yani ew çûne wê derê mudaxele kirine pişta di navbera wan û polîs de nîqaş derketiye polîsê ku behsa wî tê kirin ew ê tacîzkar piştî nîqaşê bi çeka xwe gule berdaye hewayê û ji cî bûyerê xwestiye bireve lê di demekî kin de ji aliyê kesên derdorê ve hatiye girtin li ser agahdarkirinê hevalê wî hatine polîs çûne ciyê bûyerê hevalê xwe kirine binçavan teslîmê mehkemê kirine piştî karûbarên îfadê bi daxwaza girtinê sewqê dadgehê hate kirin lê belê ji aliyê dadgehê ve bi şertê kontrola edlî hate berdan Tacîza polîs ya zarok û jinikê di nava xelkê Şirnaxê de bû sedema nerazîbûnan xelkê Şirnaxê li navenda bajêr bi meşekî ew mesele protesto kir xwest ew polîs were girtin yani ev meseleyekî ye hûn zanin êdî mesele çi ye polîsên dewleta Tirkiye yani ew xwaz şor bûne ew xwaz ji hedê xwe derbas bûne cesaretek û ji rêveberên xwe digirin pir bêhêsanî dikarin tacîz bikin dikarin jin û zarokên Kurdan aciz bikin yani ev mesele ev pêkanîn êdî hêdî hêdî bi dawî dibe em wisa bawer dikin milletê me jî tabii mudaxele bike fermandarê giştî yê Qesedê Hesedê Mazlûm Ebdî di peyama xwe ya cejna Qurbanê de got em hêvî dikin aştî aramî li seranserê welêt serdest be hemû koçber karibin vegerin malê xwe Fermandarê giştî yê Qesedê Hêzên Sûriye Demokratîk Mazlûm Ebdî ji bo cejna Qurbanê peyamek belav kir Mazlûm Ebdî dibêje em cejna Qurbanê li malbatên şehîdan li şervanên Hêzên Sûriye Demokratîk li hemû Sûriyeyan li cîhana alema İslamê pîroz dikin em hêvî dikin ku aştî aramî li seranserê welatê me serdest be
همی کسی که مجبور مانه زیوی خواه مال و ملکی خواه جدا بیلنش بر داگرکری دولت ترکیه و بچن دورین جدا امیوید کن که اف کس و گرن سر مال و ملکی خواه و گرن ولات خواه و جیانا خواه جیمایی بدومینن دبیجه مازوم عبدی ورن امتحب به هفره بشتری آواکرنا قونا خانو و خورد کرنا جیانا هفبش ببن و جشن قربان پیروز به دبیجه مازوم عبدی دولت باخچلی چه دبیجه او جی بوسیله جشن قربان پیامکی و شاندیه سروکی MHP دولت باخچلی شورشگری کرد اون سپیناسه کرد بود لی گوتنیوی بالکیشن دولت باخچلی اون زنن یک جکسین دجبری کردان بود ایرو هنکی گوهریه جبو دولت آخه گوهریه سروکی MHP دولت باخچلی روزا یکم یه جشن قربان گوت دوی دستور darbe وره جهولی وره را کرن دستوره که نو وره چه کرن دولت باخچلی لسر روجاوا ترکی دیار کرد که پیوستی به دستور که نویا بنگهین هیا او جدوی خواه بسپیره اراده یا نتوی پیشتی جشنه و کارو خبات این دستور نو بین بره و برن دولت باخچلی لعنقره سردان و گورستان کرد بر صف دا پرسین روشنامه گران چگو دوی وره قبول کرن که پیوستی به دستور که نویا بنگهین هیا یعنی آنایس و بنیرین همو پارتین سیاسی افکار وره مشاندن دولت باخچلی آنی زمان پیوستی ترکی با آرامی هیه با آشتی هیه جبرویه که جی پیشتی جشنه ده چارچوه یاسایان ده ده آمده کرنا دستوره که نو ده روله که گرینگ ده که سر پارلمنتویا ترکیه ام دخوازن کارو خباته که ترکیه جبو سبروجه جبو پیشروجه آماده بکه بدن دست بیکرن دوی دستور داربه وره خراب کرن یعنی جهولی وره را کرن دوی وره قبول کردن که پیوستی هیه بنیرین همو پارتین سیاسی دستوری که خود سپیره اراده یا نتوی وره آماده کردن یعنی آنایسی که نو طبی او هر سی خالن سیمین او هر سی خالن یکم این دستوری این دسپیک خالن دسپیک این دستوری مهمن از جواره بیجم یا دویم دوی یاسای پارتین سیاسی ده برچاوانه وره درواز کردن یا سیمین جی دوی سیستم حل بجارتنا ده برچاوانه به درواز کردن چهارم جیش بو پارلمانتو زیادتر کار به کاری خوب کرد و کار به نوجن کردن رولا پارلمانتو وره زیاده کردن بحث کردن باخچلی عبدالله öcalan وکی رهبر آواکاری رخصتن پیناسه کرد بحثا بریارین داوی این پارتی کارکرین کردستان کرد پس نه بانگا öcalan دا و قبول کرد که پکی که لگوری به بانگی تفگریایه و بریار خفه سکرنی دایه بریار دایه چکان داینه و دفج شر چکتری برده و وکی برسف جید و بریاره که پر باشه شخواه موسا هیوید کرد و مچه و خواست وسا دمشه ام جید و لگوری وان پیوستیان گاوان باویشن دبیجه دولت باخچلی یعنی دخوازه لسر سوزا خواب بمینه به ویوا گریدای دیسا سروکی ترکیه رجب طایب اردوغان سروکی AKP ده درباره پیواجوی نو ده گوت امه به پیواجوی خیره بیکو راستی قضایی که وره ببن سری یعنی دبیم هیوید کن که پیواجوی که ام دناف دانه و دبیشن پیواجوی ترکیه به ترور تبی دبی بی قضا بی بلان خوازم ببن سری پیام اردوغان به ویدیو بو دبیجه امه و پیواجوی خیره به براتیا ازلی و ابدی یا 86 میلیونان قایم بکن بیکو راستی قضایی که وره امه ببن سری امجه درکبن صافی بکن دوی ریده بی جداکاری امه تواهی 86 میلیون کسی حمبیز بکن امه پریمینه دن کسی انکو کیسا خواه لراگشی شر نکوکیانتینا دوی دریده از دبیجم قی بحثا او آلیه دولت ترکیه شرخواز دیگه چونکه ام دزانن بریارا شر لهمبر گریلا یه ایرو جالیه و کومه و تبره ببرن یعنی لترکیه هن کسی اندنا با ارتشه ده خویای قوت اردوغان لوان نبه یعنی جی بریارا دزیه طایب اردوغانه tabi ام ناستکن ام تنه نبیجم پاراوان شرخوازانه طایب اردوغان چه وکو حکم لتمام ترکیه دیگه چه وکو دکاره حکم لدادگی هنجی بکه لدادگریه بکه لعدالت بکه ام دبیجن قید کاره حکم لارتشی جی بکه بیجه بسکنه ارتش و بسکنه بیجه خواه وکشینه ارتش و وکشه یعنی دبیجن به دریده هنک
rol dike Tayyip Erdoğan û saxuya ye. Yani em bixwe bawerî bi gotinê wî nayînin madem axwasa dilsoz e, madem xwedî niyetekî pak e, bila emir bide artêşa xwe ji Başûrê Kurdistanê vekişin, bila şert bi temamî bidin sêknandin çawa ku PKK agirbestî lan kir HPG, ew jî bila li gorî vê agirbestî tev bigerin û çek û sîlahan bikar neyînin, gazên kîmyewî bikar neyînin, bombeyan navêjin ser herêmên Palestînê gerîla. Divê merû firsendê bide hebûdû. Ev pêvajoyekî mühîm e ji bo Kurdan jî ji bo Tirkan jî. Yani ez qayîlim, ez alîgirê vê pêvajoyê me. Niha hevan no. Mesûd Barzanî tiştekî pir balkêş gotiye di derbarê Iraqê de hûn zanin problema di navbera Başûrê Kurdistana û Iraqê de a meseleya mûç e, yani maaşan didome û hatta krîz gelekî kûr bîye. Ez dubare nakim ji ber ku tê zanî lê Mesûd Barzanî vê yekê dişibîne tiştekî pir giran, yani kimya baranê. Dibe tu firqa birçîhiştina gel ji kimya barana li Helepçê tune ye. Yani hikûmeta îro ya Iraqê dişibîne Saddam Hüseyin. Ev gotinên gelekî giran in, ka em binêrin dewleta Iraqê çawa bersev dide. Barzanî di peyama xwe ya cejna Qurbanê de got tu cudahî di navbera birîna maaşan û birçîkirina gelê Kurdistanê û enfal û kimyabaranê de tune ye. Baregeha Barzanî peyama cejna Qurbanê ya Mesûd Barzanî belav kir. Barzanî di serî de cejnê li malbatên serbilind ên şehîdan li pêşmergeyên qehreman û welatiyên Kurdistanê pîroz kir. Barzanî li ser birîna maaşên karmendên Herêma Kurdistanê ya jaliyê Bexdayê ve çi got? Gotin ev gotinê wî ne? Di demekî de ku em ber bi vê cejna pîroz ve diçin bi biryareke nerewa zalimane mûçeyên xelkê Herêma Kurdistanê hatiye birîn jaliyê Bexdayê ve. Tu cudahî di navbera birîna maaşan û birçîkirina gelê Kurdistanê de tune ye. Yani tu firqî di navbera birîna maaşan û enfal û kimyabaran û komkujiyan de tune. Rejîmên berê li dijî gelê Kurdistanê çi kirine? Îro ev hikûmeta îro jî bi eynî awayî tev digere. Barzanî da zanîn îradeya gelê Kurdistanê ji wan hemû sîtemkarî û tawan û enfalan bihêztir û bilindtir e. Barzanî di beşekî din ya peyamê de got bila evên dijayetiya xelk û Herêma Kurdistanê dikin temaşeyê dîrokê bikin. Gelê Kurdistanê li beramberî wan hemû guvaş û zebr û zengan berxwedêr bû. Bi ser neyar û tewanbaran de bi ser ket her poşmanî ji bo zordaran ma. Barzanî di dawiya peyama xwe de dibêje di vê cejna pîroz de ji bilî wê yekê spasiya berxwedêr û camêr û serbilindiya yek bi yek ya gelê me dikim. Ji Xwedayê mezin hêvîdarim xêr û bextewariyê ji bo Kurdistan û Iraqê, aştî aramî ji bo herêma me hemû cîhanê pêk were. Ev peyama Mesûd Barzanî ye ji bo cejna Qurbanê. Donald Trump me gotiye hevalê xwe kuşt. Kî? Elon Musk. Hûn zanin mirovê herî dewlemend yê cîhanê Elon Musk di hilbijartinan de piştgirî dabû Donald Trump di sêrketina wî de xwedî rolekî diyarker bû. Donald Trump navbera xwe pê re xirab kir. Donald Trump xwedî karakterekî wisa ye, serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskî re jî navbera xwe xirab kir. Ê wî wisa ye, kêfa wî ne dikare xirab bike. Ama sebeb çi ye esas? Çawa dest pê kir? Ev mijara lêkolînê ye. Donald Trump serokê Amerîkayê di hevdîtina li gel şansolî Almanyê ya li ofîsa Oval de axivî hêvî şikestinên xwe yên di derheqê Elon Musk de anî ziman li hemberî rexneyên tund ên Musk ên tekildarî plana bütçeya hikûmetê gefa betalkirina peymanên mezin ên li gel dewletê xwar. Yani Donald Trump gef li Musk xwariye dibêje em dikarin bütçeya ku me ji bo tevê qetandiye betal bikin. Çi ye ev? Ez ê werim ser meselê.
Trump li ser medyaya dijital Truth Sosyalê ji bo Musk çi îfade bikaranî dibêje Elon Musk dîn biye. Piştî biryarê neyînî yên tekildarê wesayîtên elektrîk misyona Musk ya bütçe bidawî kiriye. Trump çi dibêje? Ji bo teserrufa bi milyar dolaran araya herî baş betalkirina teşvîqa dewletê ye û betalkirina peymanên Tesla û SpaceX'ê ye. Yani Trump dibêje hemî teşvîqên dewletê ji bo peymanên Tesla zanin wesayîta elektrîk ya Elon Musk'e di dünyayê de pir bi navûdeng e, gelekî tê firotin, hatiye ecibandin û her wiha şîrketa wî SpaceX ku ji bo fezayê dixebite bi NASA re di nava tifaqê de ye û dibêje em ê teşvîqên dewletê ji bo vana betal bikin. Wisa tehdît dike. Musk li hemberî vê yekê Trump bi nankoriyê sûcdar kir. İddia kir ku di hilbijartinên serokatiyê de Donald Trump bi piştevaniya wî, bi alîkariya wî hatiye hilbijartin. Tabî vaya rast e, herkes zane. Hûn zanin Twitter jî yani X ya Elon Musk'e birêya X'ê gelekî piştgirî da hem bi pereyan hem jî bi mesajan. Yani bu hakikaten alîkarê Trump ji bo were hilbijartin. Ama nabera wan xirabû ev zerarekî ciddî ye ji bo Elon Musk. Wekî din Musk iddia kir ku Trump di dosyaya Epstein de cih digire li ser medyaya dijital X'ê îfadeya wê rastî eşkere bibin bikaranê. Ev rageşî bûn sedemê çi qîmeta Tesla'yê ew wesayîta elektrîk ya meşhûr qîmeta wî kêm bibe. Yani nirxê şîrketê yê piyasayê di nava rojekî de tam 153 milyar dolar kêm bû. Pir mezin e. Bütçeya dewletekî ye. 153 milyar dolar bütçeya dewleta Tirkiye zêdetir e. Her wiha tê texmînkirin ku ji ber van nîqaşên mezin ên di navbera Trump û Musk da 34 milyar dolar yani nêzîkî 40 milyar euro malhebûna Musk yani kapitala wî kêm biye. Ev hesab roja înê ji alî ajansa nûçeyên Bloomberg'ê ve hate kirin. Ya çi qas perê mezin ev ya 40 milyar euro di rojekî de wenda kiriye. Yani di dünyayê de mesela 40 milyar euro merû li dünyayê bela bike belkî karkerên zarok nemînin. Belkî bi milyonan insan hewce bi xebata ew qas zehmet nebînin. Hûn zanin li gelek deverên cîhanê însan di berdêla 2-3 euro da dixebitin rojane. Biçin Bangladeşê, biçin Hindistanê, Pakistanê, Afganistanê, Yemenê, welatên Asyayê, welatên Afrikayê milyarek dolar ji bo wan derman e. Ji em behsa 105 milyar dikin. Yani pereyên pir ecayîb in. Ev çi nîşan dide? Di kapîtalîzmê de parekî pir ciddî ketiye destê komên piçûk. Komên mezin jî birçî ne. Di destê wan da îmkan tune. Bêedaletiya li dünyayê ev e. Ji ber vê em dibêjin sosyalîzm. Yani parvekirneke adîl çebibe li cîhanê. Çepkirî ev e. Çepkirî sosyalîzm ew e ku nîmetên cîhanê wek hev li her kesî were belav kirin. Ne ku çar kes bibin zengîn, zengînên pir mezin û bi milyona însan jî birçî bimînin. Ev bêedaletî, ev firqî divê ji holê rabe. Xebatên ji bo rakirina vê firqiyê çepkirî ye, sosyalîzm e. Ji ber vê yekê însan ji xwe re dibêjin sosyalîst. İja Elon Musk da zanîn ku ev kapsula Crew Dragon ku SpaceX û NASAyê bi hev ve bikartînin betal bike
Vana tehditên li hember hebûdune ev kapsûl di guhestina astronotan de ya ji bo stasyona feza ya navnetewî de xwedî rolekê mezin bû. Ev hemleya Musk dibe ku ve guhestina Amerîka ya fezayê bi valahiyekî mezin re rûbirû bimîne. Yani ev qirara Elon Musk dikare bibe sedem ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di projeyên xwe yê di dereqê fezayê de wenda bike. Her wiha Crew Dragon anha tekane wesayîta guhestina fezayî ya Amerîkayê ji aliyê NASAyê ve hatiye erêkirin. Çav li rêye ku NASA wekî alternatîv berê xwe bide projeya Starliner ya bi navê Boeing. Lêbelê ew proje gelekî dereng maye di ceribandina xwe ya dawî ya firandinê de bi ser neketibû. Elon Musk piştî vê rageşiya tund dijwar li medya dijîtal X'ê tiştekî pirsî. Pirsa Elon Musk gelekî balkêş e hevalno çi dibêje? Ma Amerîkayê dema avakirina partiyekê siyasî ya nû nehatiye. Yani li Amerîkayê êdî wext nehatiye em jî partiyekê siyasî ava bikin. Çima tenê du partî hene? Komarger û demokrat. Êdî dem hatiye ku partiyekî sêyemî ji were avakirin li Amerîkayê dipirse Elon Musk. Ew jî dibe sedem ku însan ji xwe bipirsin gelo niyeta wî heye partiyekê siyasî ava bike û bixwaze li Amerîkayê hukm bike. Ji Amerîkayê nûçeyekî din heye ew jî gelekî balkêş e Amerîkayê dadgerên Dadgeha Cezaya Navnetewî ceza kir. Yani Dadgeha Cezaya Navnetewî ev kesên ku tevlî sûçên şer dibin li wê derê têne mehkeme kirin. Ka hevalno ez li peyamê we binêrim her tiş baş e. Sarı tofan ve sosyalizm çiye? Sosyalizm işte mevaskir. Yani parvekirneke adil di nava civakan de, di nava kesan şehsan de. Ez wisa dibêjim. Wekî din ya mala we avum çi xweşin, çi camêrin, çi canikin. Tamam. Tamam. Ez bidomînim hevalno. Yani nirxên sosyalizmê nexirevin. Ez ve davetê sosyalizmê nakim tabii. Yani pêşî mafê xwe bi dest bixim mafê netewî ama di mesela axlaq da mirov li ser fikrê wekheviyê û parvekirinê adîl be baş e. Washingtonê bi îdaya ku nerewa ye û siyasî bûne pêkanîn yani ceza danî ser çar dadgerên Dadgeha Cezaya Navnetewî. Dadgeha Cezaya Navnetewî biryar şermezar kir lêbelê tişte balkêş ew e Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu jî ev biryara Amerîkayê pîroz kir. Çima ji ber ku yek ji kesê ku ji ber sûçê şer tê mehkeme kirin Netanyahu bixwe ye li hember vê dadgehê. Di daxuyaniya Wezîreta Karê Derve ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de hate gotin ev biryar nîşan dide Dadgeha Cezaya Navnetewî siyasî bûye, erka xwedî istismar dike bi vî rengî bûye gefeke ciddî. Wezeretê got ev her çar kesê ku em behsa wan dikin yani dadger bi rengekî çalak tevlî çalakiyên Dadgeha Cezaya Navnetewî yên li hember Amerîkayê bûne, tevlî çalakiyên hevalbendên Amerîkayê bûne û ên wekî mînak İsraîl. Yani li hember İsraîlê ketine nava faaliyetan ji ber vê yekê em wana ceza dikin. Dadgerên ku bûne hedef kî ne? Shlomi Balungi Bosa. Sê navî wî hene. Êdin jî Luz del Carmen, Ibanez Carranza. Erê ew jî 4-5 navî wî hene. Ew tekildarê sûçên şer ên ku tê îdia kirin leşkerên Amerîkî li Afganistanê kirine lê pirsîn dane dest pê kirin. Yani ev her du kesên em bahs dikin. Di derbarê askerên Amerîkayê de ku tê îdia kirin li Afganistanê sûç kirine dereqê wan da lê pirsîn dane dest pê kirin. Tişekî pir normal e. Karê xwe dikin. Ama Amerîka dibêje ev biryarên siyasî ne. Hûn nikarin di derheqê askerê me de doz vê bikin. Du kesên din hene wan jî li hember İsraîlê doz vekiriye. Ew kî ne? Dadger Rayne Alapînî Gansu. Êdin jî Betty Hohler. Wan jî destûr dabû ku Dadgeha Cezaya Navnetewî fermana girtina Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu bidin. Her wiha Wezîrê Parastinê yê berê Yoav Gallant. Ew jî divê were girtin.
Yani van her du dadgeran jî derheqê wan de biryar dane. Xwestine werin girtin. Dadgeran diyar kiribûn ku hinceta maqûl hene, yani cem wan êdî sebep hene, hincetên maqûl hene, nîşan didin. Her du rayedarên İsraîlî, yani Netanyahu û Galan, di şerê li Xezayê de sûçên şer kirine, sûçên li dijî mirovahiyê kirine. Meha Sibatê Amerîkayê pêkanîn, yani ceza li ser dozgerê Karim Kahan jî ferz kiribû ku ew jî li hemberî Rêveberiya İsraîlê doz dabû dest pê kirin. Serokê İsraîlê Netanyahu roja îngiyê serê sibê Donald Trump û rêveberiya wî ji ber vê biryara cezakirina van dadgeran ew pîroz kir. Yani Netanyahu Donald Trump pîroz dike, dibêje te baş kiriye. Lêbelê dadgeh bixwe jî ev biryar şermezar kir. Nûçeyekî din jî heye ji wara pêşkeş bikim hevano, ew jî ji Rûsyayê hûn zanin Ukrayna rojên borî êrişekî pir berfireh û sürprîz biribû ser baregeheke balafiran ya Rûsyayê. Herkes li bendê û ku Rûsya tola xwe heltîne, bersiv bide. Tabii bersiva Rûsyayê ya mezin hêçê nebiye. Ama dem bi dem wisa êrişan pêk tîne. Rûsyayê bi dronan êrişê Kievê kir, paytexta Ukraynayê. Di êrişê de 4 kesan jiyana xwe ji dest da. Tabii herkes li bendê ku êrişê nûçê bibin. 20 kes jî birîndar bûn. Herkes li bendê ku şerê wan gur bibe. Hevano ê min nûçeyên ku min ji bo amade kiribûn ew qasin, ez dikarim nûçeyên deqa dawî binêrim. Ka çi heye çi tune. Îro ji ber ku cejne pir ziyaret henin, partiyên siyasî diçin serdana hev, malbat diçin serdana gorên zarokên xwe û daxuyaniyên siyasî didin. Yani wisa di rojevê de nûçeyên wisa girîng ku mirovan şok bike ji bilî Dewlet Bahçelî tune ye. Dewlet Bahçelî şoreşger Dewlet Bahçelî. Dewlet Bahçelî sibê du sibê rabe bibêje em Kurdistanekê serbixwe dixwazin şok nebin ha. Meriv nizane. Çima dewleta Türkmenan dixwaze, çima li Qibrîsê dewlet dixwaze, çima ji bo Kurdan nexwaze. Ew jî mümkün e. Wextê mirov bibe yek, niha wextê ku mirov hêza xwe bike yek hevano, dewleta Tirkiye wextê ji Kurdan netirse, dikare her tiştî bike. Mazal sor. Azat. Slav ji were. Metincan, Dicle Fırat, Vekhevî, Deniz Timur, Kadir Uğurlu. Tu çewanî Kadir? Wekî din kî heye kî tune gerek heval vêderîne. Hesen Eser heye. Ya binêre Hesen Eser çi nivîsiye? Sosyalizm, komünizm heta niha tiştekî nedaye me Kurda. Hatta zirarekî mezin daye gelê me Kurda kî bixwaze parastina Kurd û Kurdistanê gereke qet behsa komünîzm. Ya çi sûçê felsefeya sosyalizmê heye? Eger miletê Kurd nikare bi heqê xwe bi dest bixe çi sûçî wan heye? Ya rêyekî ye, felsefeyekî ye. Yani tu bi wî rê tu digihêjî mafê xwe ama tu bi rêyekî din jî dikarî bigihêjî tabii ki elbet. Kurd demokrasiyê ji xwe re esas dikirin. Ama demokrasî jî sosyalizm e. Sosyalizma sert ya radikal em behs nakin. Velî Tiltay, merheba, Fuat İsmail, wekî din kî heye? Ka binêre moderator çi nivîsiye? Ezîz sêyirciyên me. Ji bo ku weşana me ez bizanî Kurdî bidome, berçavên
بلواره برچاوی هر کسی زیادتر ببک شکرم آخر واشانه بشوپینم با عجیبینم ببن آبونه ابجی مودراتور نویسیه مالوی آبا tamam وکی کی هه tamam از همه لنوچین دقیقه داوی بنیرم تشتین خوش هنه Hev serokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan ji serok Mesûd Barzanî, serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, serokê yenekê Bafıl Talabanî, cîgirê Serokwezîr Qubat Talabanî re telefon vekir, cejna qurbanê li wan hemiyan pîroz kir. Jestek balkêş e, jestek xweş e yani. Çima telefonê Mazlûm Ebdî nekiriye, belkî kiriye jî. Ha, ka telefonê kî kiriye wekî din. Bakırhan her vaat telefonu Özgür Özel kiriye. Devlet Bahçeli, Musayaf Dervişoğlu, ev faşist, İyi Parti. Telefonu faşist acı kiriye. Kim nemay telefonu herkesi kiriye. Bu kadar telefonu mı ne kiriye? Telefonu mı ne kiriye? Ez bendeme telefonu mı kiriye? Telefonu babacan kiriye. Oo, herkesi. Tene ez kiyemem. Kavakidin uçid bejin hevanno. Ez mesaja ve kijane binim ser ekranı. وەکێوی گوتنê xwe hinek diqet ke wekevî hinek rêz û hirmet nîşanê wan şervanê me bide însanê tekûşer bide heyet newsê heyet newsê kesî Kurdistanekî azad serbixwe li ser tepsiyekî zêrîn nehatiye pêşkêşî me nekiriye tiştê ji destê me tê em dikin tiştê ji destê Kurdan tê dikin Kurd milletek perîşan in heyfin milletekî heyf e milletekî kev ne bi îmkanê xwe îroyîn bi aqlê xwe îroyîn ancak ew qas kariye bike ji vir û pêve em hewl didin hinek siyasî bin em jî hinekî qartan bilîzin em jî li gorî siyaseta navnetewî tevbigerin em jî li gorî xwe dixwazin ji xwe re li saha şer cengê hinekî li gorî xwe fenan çê bikin em çi bikin ji destê me ew qas tê Ez xatir ji we bixwazim hevanno bi hêviya rojên xweş azad êvarê pirsend bibînim ez ê ji we re weşanekî zindî çê bikim yan jî mêvan bikim dem baş silav